بەڵێ هەر سەبارەت بە دۆخی عێراق و پێکێنانی حکوومەت هەڵوەشاندنەوەی پەرلەمان ئەمانە کە هەمووی پرسی سیاسی شەقامی سیاسی عێراقن دەمانێت گفتوگۆی زیاتر بکەین ئەویش لەگەر عومەر ناسر چاودێری سیاسی کە لەگەڵمان دەبێت. مەرحەبات لێبێت و بەخێر هاتیت بۆ ئەم بەشەی هەواڵەکانمان. دوای چاوەڕوانێکی زۆر دادگای فیدراڵی هەڵوەشانەوەی پەرلەمانی ڕەت کردەوە. پێتان وایە کە وێرای دژایەتی سەدرەکان بتوانرێت پەرلەمان جارێکی دیکە کۆ ببێتەوە؟ دەست پێکێدە سپاس ji bo we ji bo kanala we û cemawerên we ku ev derfetayî me ev biryar pêşbînkirî bû ji aliyê dadgeha federalî ji ber ku ti tekstên destûrî nebûn girêdayî vê yekê hemû jî dizanin ku دستورê Iraqê ku hemû aliyên siyasiyên Iraqê pişta xwe pêv girikin di hemû liv û tevgerên xwe yên siyasî de çi di dwarê yasayan de be her wiha ew tevgerên wan yên din jî ku li ser kar dikin îro bi mixabinî ve em dikarin bêjin girtina siyasî alozîya rewşa siyasî berdewam e rewş bêhtir aloztir bûye wekem dibînin xwepêşandanên dawî û şerê kuldevera kesk rû da bi baweriya min de ku biryara Şepêla Sedr bi vekişandina ji navçeya kesk dikarin bêjin biryareke baş bû wêrekane bû ev biryar Muqteda Sedr dê rewşê berû baştir ve bike helweşandina پەرلەمان jî nayê kirin li ku heger hemû alî jî li ser wê yekê divê hevnerîn bin û nexşereyeke siyasî di navbera wan de hebe taybet di navbera çarşoveya hemahengî û Şepêla Sedr û hemû aliyên din yên siyasî ev tenê çareseriye bi rastî piştî biryara dadgeha federalî ya redkirina wê skaleyê niha kutleyên siyasî li Iraqê divê ku navbênkariyekê bibînin û rewşek çareseriyekê ji vê rewşê bibînin navbênkariya xwecehî baştirîn çareseriye bi rastî ji bo vê rewşê weku me dît navbênk Serok Barzanî roleke wî ya mezin di vê derbarê de heye hebû yanî Mihemed Helbûsî jî rola wî di vê navbênkariyê de hebû divê hemû jî vegerin van her du aliyan bi rastî ez di wê baweriyê de me ku niha di rewşeke gelekê aloz re derbas dibin gelekê riyê wê hene divê em hemû jî li ser maseya danûstandinên rûnin. باشە بەڕێز عومەر کەواتە سەدرەکان تەنیا هەر ئەوەیان لە بەردەمە کە بە کۆدەنگیەکی سیاسی داوای ئەوە بکەن پەرلەمان هەڵوەشێتەوە تەنیا ڕێگە ئەمەیە؟ يعني هي السيد الصدر هو ليست فقط مهمته في حل البرلمان وانما هي هلوشاندا برلمان نتنج اركي Şepêla Sedr ja hemû aliyên siyasî medî dawî civîna Mustafa Kazimî li gel aliyên siyasî şeş xalên giring hebûn ku ji vê civînê derketin ev xalên ku ji wê civînê derketin ez karim bêjim cuda bûn ji destpêşxêriyên beriya niha ku hatibûn ragihandin ya geherî giring ji wan xalan ew e ku xala şeşem e ku girêdayî ew jî pêwîstiya çaksazîya sîstema siyasî li Iraqê ev xal bi rastî xaleke giring xalên vî kongirî hemû jî giring bû ev yek jî heman daxwazên Muqteda Sedr li ser çaksaziyê yanî ev xalên hevbeş hene di navbera wan de weku xaleke hevbeş jî di navbera çarşoveya hemahengî û daxwazên Şepêla Sedr ez dikarim bêjim îro em divê biryarên wêrekane hebin ji aliyê
پارتیên siyasî be û çareseriya herî baş ya helweşandina perleman divê li gor maddeya 64 ya destûrê Iraqê û 76 ya destûrê Iraqê be piştre wê divê hemû alî jî yeknerîn bin li ser wê yekê ev take çareserî ye ew jî biriya destûrê Iraqê wê demê wê perleman bê helwişandin heger hemû alî neyek bin perleman nayê helwişandin ev yek jî wê çawa bê bi rastî bi nerîna me ev navbênkarê ku min behsayê kir navbênkarê navxweyî wê roleke wî ya mezin hebe ji ber ku alozkirina krîzê divê çareseriya wî biriyên aştiyane were çareserkirin بەڕێز عومەر بابی لەسەر پرسیارێکی دیکەویش سەبارەت بە تشرینیەکانە وەک دەزانین تشرینەکان جارێکی دیکاتنەوە سەر شەقام و خۆپشاندان دەکەنەوە بە تایبەتی ئێستا چاڕوانی ئەوە دەکرێت کە لە مانگی داهاتوو تشرینیەکان دیسانەوە بێنەوە سەر شەقام و بڕیاریان داوە کە یەکیدا دەست بە خۆپشاندان بکەمە لە کاتێکیشدا کە دەبینین دادگای فدراڵی ئەم بڕیارەی داوە ئاوا پێتانوانیە کە دۆخەکە ئاڵۆزتر ببێت li gor nerîna me ya kesayetî ez xwepêşandanên hêzên tişrînî dêbandora wê bêhtir hebe ji wan xwepêşandanê koberiya niha derketibûn ji ber ku hêzên tişrînî ez karim bêjim civaka navdewletî neteweyên yekbûyî lêveger hemû jî li gel wan bû yanî hêzên tişrînî karî bû bala van hemû aliyan bikişîne aliyê xwe di rojin bêde wê sêyemîn sal derbas bibe li ser yekem xwepêşandana hêzên tişrînî divê helwesteke wan ya rasteqîne hebe ji bo rizgarkirin ji vê girtina siyasî li Iraqê ev yek jî hemû girêdayî nirx û buhabûna rêkeftinên siyasî di navbera aliyên siyasiyên Iraqê çiyên ku niha desthilatê de yan jî niha şepêla sedr û kutleyên din jî yên Iraqê divê çareseriyeke bingehîn çê bibe ji bo ku girtina siyasî nemîne li Iraqê بەڵێ ئێمە سپاس دەکەین عومەر ناسر چاودێری سیاسی لەگەڵمان بۆیت سپاس